Hacî Tahir im, xelkê Pirnaşînê me, kurê Yusufê Helêc im. Deng hitîne? Belê Hacî. Eh, kurê Yusufê Helêc im, xelkê Pirnaşînê me, Geliyê Zîla em, wî çaxî di Geliyê Zîla de bû. Mala me wî çaxî li Peraxuliyê bûye. Ez deh yanzdeh salî hebûme, deh yanzdeh, yanzdeh vê arê de bûm. Niha emrê min sedî derbas bûye, pênc sal e, çar sal e, sê sal e, tiştek derbas bûye sedî. Ez wî çaxî nav de bûm, çi bû tê fikra min, tê bîra min. Tiştê vir tê de tune derew, tê de tune rast e. Belê. Hecî, olaya Geliyê Zîla kîjan salê de dest pê kir, çakî dest pê kir? Otuzê de. Sene 30 bû. Sene 30 bû, belê. Eh, sene 30 bû. Sene 30 bû. Melûm e ev Qaçaxê çolê derketin hev van ez nizanim mesela wan çi ye çi bû be ez wê nizanim. Ser vê berê çi hebû di geliyê Zîla de ew bû. 24 gundê wî qetil kir, du pay şewitand. Agir berda kire xanman agir berda şewitand. Wî çaxî zemanê Atatirk Îsmet Paşa de bû. De melûm e mîtê Erdîşê jî hebû. Esas Tirkê Erdîşê esas Tirkê Erdîşê yanî bêşincî mezheb Bêşincî mezhebe Sûrasa wana ewana bêşincî mezheb in pir tune ne Erdîşê de adî bi wan Erdîş ciwalê Wanê de pir tune ne pir tune ne temamî wî pêşê wan ecem bûne mîst bûne bêşincî mezheb bûne evana ew temam riyê wan de wana xerab kir eva geliyê Zîla. Bêşincî mezheb Tirk ya eskerê eskerê alaya Erd Ezîzê hat çiyê re hat geliyê Zîla qetil kir. Dewrêş wek digotin ew jî bêşincî mezheb bû. Ewî hat Geliyê Zîla qetil kir. 24 gundê wî temam bi pay şewitand agir berda kire çel kota temamî wî kuşt, qetil kir. Tu mesela te kîjan olay dît wî çaxî tu tu nava kîjan olayî de bûyî tu ça xilas bûyî tu dikarî wê me re behs kî? Belê. Îsa nîvro bû mala me em Perexuliyê dan Perexulî niha geliyê Zîlan e. Mala me wir dabû nîvro pênc esker muxtarê Birhanê. Muxtarê Birhanê navê wî Mihemed bû. Qurbana navê Mihemed be navê Mihemed bû. Got ez pizma me mî Cewer Efendî me. Cewer Efendî hatiye cem Dewrêş vegê got ev şandime ev pênc eskerê han got em ê we hildin bibin. Me gundê Milkê top kiriye xelkê Milkê Kundukê, Sarkoyê, Gomikê, Şorikê, Mişûtê, heta Ebdalê ew kewşena hemû me top kirine. Wê kaxizê bide we, hûn ê hene ser cî warê xwe ne kes bireve, ne kes dengê xwe bike. Ewî dîlbancî wisakî got. Muxtarê Birhanê ji we re wisa got. Wisa got. Belê. Got ez pizmamê reîsê Erdîşê me, reîs begê ez şandime, em ê hene cem Dewrêş begê ku kes nereve. Top kir. Ewa gunda em anî hatin em bûnijê re derbas kirin Mela Mihemed hikûmat nêzîk me bayraqa xwe çikandibû di gundê xwe de û bûnijiyê. Em ji wir derbas kirin em anî hatine Milkê ber mexberê Milkê Kortek hebû cihê wî kort bû hema li kêleka mexber xelkê milkê jî hemû anî. Temamê miletê wan gunda hemû anî hat belkî hezara bû. Ne yek bû bi hezara bû. Top kir got ez ê Esker dorê girt, alîkî vekirî hişt, got ez ê çend gula ser we rakim netirsin, got jo em ê we îfade kin. Me û çaxî axir makînan, xefî makînan re em çûn eskeriyê me ezber kir û çaxî digot Em ê çend gula ser we rakin, biteqînin, kes nereve, kes jê re xwe nepirpite. Anî hat dora me girt, aliyê jêrê hîşte vekirî pê berjêr, jora wî de esker hemû girt. Nişkêva taramîş kir, got heta ku taramîş kir qîrîn ji wî mexlûqî hat. Çiyayê Qozeğacê çiyakî bilind e, niha ketiye pêşiya a Valî. Eynî tey bigota pire aha çêkirine, pirê hane hewa çêkirine, eynî milet mexlûq li ber çavê meriv ser wan pira ser wî çiyayî re diçû. Alimek day alima didiya day qîrî ji mexlûqê çû. Zarê piçûk eynî mîta mirîşkê tu şerîkî xwestanî li erdê didan, pêçekê da. Kafirê esker xwe digihandê hineka singî da li ser serî hê li erdê dixist ser wî halî da. Wisa alim dayê atêj, atêj, atêj ew amîrê wî mezin ser ra sekiniye kafirek atêj, atêj en sonê go atêj kes tiştekê dî nema erdê pirpitî sona wî îja ew eskerê wisa atêj kirê îja ew esker emir da kete navê Stûyê jina digirt ser piştî li erdê dida, ev zînetê stûyê wana çi hebûna diqetandin dikirine cêbê xwe. Navê digeriya. Wexta lê da belkî 2000, 3000 meriv mêr, kal, pîr, can. Yekî xelqê perexwelî hebû Heyderê Hemzê digotin bavê Ebcebar ew jî zîliye mala wî Panosê ye. Niha çi Panosê mala wî Avesarkê ye geliyê zîl. Ebdilcebar selawat veda revî. Yekî hûr bû. Pê berjêr eynî di ordîgahê de çû nava ordîgaha eskerî. Hema sa ez rabûme ser xwe du gule li min ketine, berê ketim paşê min para xwe da mexberekî ez aha rûniştim min lê dinihêrî. Xwedê êdî gulek li min neda. Xwedê gulek li me neda wî mexlûkê hemû en sona axiriyê ewî amîrê eskeriyê go bûnî tutin. Ew merdê isa ixbar dabû ew muxtarê Birhanê. Navê me girtin avîtine erdê gulek ji ber nedanê. Qêriya xwe kire binê hespa walî rebî walî rebî girtin avîtine erdê. Danîna erdê mîta mera selek du ez kera sê ez kera selek bilind kir du cara aha li tepa wî da lingê xwe kute û ji wira kuşt. Muxtar ew navê Mihemed. Navê Mihemed. Mihemed, belê. Got pizmamê Reisê Erdîşê me Sûrî me. Ew jî kuşt. Ew îca kete navê de melûm e. Wexta ku top kir ji gund top kir îca got her kes zînetê xwe xwe bixemilîne bi Me eva nego. Xwe bixemilîne serfeke temîz here huzûra paşayê eskeriyê. Yan bira nevê feqîr in. Îja isa xwe xemiland û heta zêrê xwe û zîberê xwe jina girê dabû, qîza girê dabû. Delala delal hebû. Niha pê de heye. Delala dîn Ew ê aqil avîr qîzeke xama bû, xelqê milkê bû. Hema rabû ser xwe her di destê xwe bi qîrîna gulan re kire guhê xwe tans kir. Gulek lê neket. Heta wan salê wan jê hebû. Erdîşê dîn bû aqil avît. Her kes nas dike. Wî çaxê aqil avît hema wê. Hema bi qîrîna gulan re. Aqila wî destê xwe kire guhê xwe leyz. Eynî wira leyz heta temam qetil kir. Îca kete navê Heciyê sax didî singî lê da. Heciyê bipirtîtiya jî singî lê didan dîsa dikuştin. Ser hev Nûta Qelehûşkê zeviya xwe avîtine ser hev. Îja wergerandin bi tû meane kir, paşê esker ji navê kişiya derket çû. Heçiyê sax hemin binî da ma, heçiyê kuştî jî hemin çû. Em kuj isa lê kirin, wexta esker çû, kişiya çû, Ez êdî birîndar bûm, du gule li min ketibûn. Gule li kê dera te ketibûn Hecî? Li pê min î rast bê. Nexweşî aha li qewêrê ra, qewêra wî heye. Dane ew ê da. Wexta wê salê dane ew ê dêna xwe danê. Du gule li min ketin. Hestiyê çoka min şikênandin, zerara derxistin. Eh. Îca paşê êdî artêş got kes, îca em hev to bûn, hetî zarê filitî bûn, em binê darekê, binê dareke şîlanê de em li hev to bûn, êvare bû şev, ew şev jî ma heta sibê, sibê jî em man hetanî nîvro, Sovî Şemsedînê apê te. Belê. Sovî Şemsedîn sax filitî bû. Apek te jî hebû navê wî jî Tahir bû, navê min lê kiribû. Belê. Ewa jî sax filitî bû. Ewî got were em ê bikevine vê rê ez ê bime pêşiya we. Ez ê we bime gundekî. We bime Bûniziyê. Tahir got. Got ka tê me ku da bî çi zanî gund kê derê ye. Wexta em man em di roja man kete roja didiya îca em binê dareke şîlanê de Kur bûn, qîz bûn, neh deh zar em man, Sov Şemsedîn got e ew yekî va destê hev girtin newal bû bin me de. Binya me de newaleke kûr bû. Ji newalê derkeme tepe emrê Xwedê dewriya eskeriyê re got çocik qaşmey û tivê. Hema herbik aha Sov Şemsedî aha rûniş Xwedê aha. Min jî hema ha lê dinêr em zehf in. Em binê darê de me xwe veşartiye. Wexta aha rûnişt yekî anî gulê berdê yekî lê de destê wî da timingê her gav hev digirt. Got yaw zareke got tê çi bikujî. Emrê Xwedê ewî gule di destê wî de çi avît. Ale vî şeyê binê pîlê wî da ez birava derketim. Gulê Ya eskera din ha ya sofî? Ya sofî. E ya sofî belê. Çar lê da Sofşen sen devero ket evana hiştin çû. Ew ê ve nekuştin hevalê wî. Hevalê wî ji cem ma. Paşê hevalê wî hat êdî ew sofî birîndar bû. Tahir çû. Me inda kir Tahir. Em wira da man emrê Xwedê kurekî me ta me berxanê me bû. Eskerekî ew girtibû ew qîza apê wî jinek jineke jina Emê Sinco du heb qîzê wê aha biribûn kirine xormanekî milkê. Emê Sinco tu dibêjî ji Sîçaliyê bûne ew ne? Ji Sîçaliyê bûne. Sîçaliyê. Biribûn kirine xormanekî derî lê dadabû got nan jî da me ewî eskerî wisa jî digiriya nehate gotin ewana di wir de xilas bûn. Îja sibê ew derketin hatin nêzîkî nîvro bû. Îja ew bexvanê me kurê me Tamûr Silêma, Ferq Silêma ewî hat ez da me pişta xwe xwişkeke min jî birîndar bû ew jî qîzapê ewa da pişta xwe emrê Xwedê ew zarana temam berê xwe dane Bûniziyê. Ewzar hêvî çû. Jinikê got em mala bavê me yê şat e got vana bihêle bire got wele ez kurê xalê xwe nahêlim. Got ez ê bibim. Emrê Xwedê em hatine Pirneşînê, Pirneşîn xirabe ye. Em hane Pirneşînê, Pirneşînê me vî bûniziya erebê xwe girê dane wene cinaza. 24 Wexta ku Mela Mihemed ji îcar ev mesele û jî min got negot. Mela Mihemed wexta ku sibê rabe here Erdîşê dê eskerê îro were hûn nan eskeriyê ro çêkin çêlekekî şer jî kin nîçe devê çem kuç kin mêr neyê. Mêr xwe veşêrin. Xêncî jina kesek ney. Emrê Xwedê wexta jina çêlek şer jî kiribû mêra, mêr êdî revî bûn, esker hatibû nan bixwe, nanê esker hazir kiribû, dêran dema yek derehan derket, yek derehan derket, yek derehan derket. Şêx Hiseyn hebû, bavê Şêx Hemze bû. Merdekî serî ew bû. Emrê Xwedê ew jî derket hema Birahîm jî mêja min Qesîm got carekê min got ew mesele birê Mela Mihemed Birahîm bû muxtarê gund. Ya wexta em birin çûn îfade kirin, min ji we re ewil negot, wexta em îfade kirin, ewa îfade kir hema dewrêş vegê demança devê, demança ji ber xwe deranî du gule berda devê Birahîm holî kêm kir. Lê da kuşt wî çaxî ew 24 mêr jî Girtin û heva girdo ew jî tevê me anî kuştin. Ew jî tevê me kuştin. Ew 24 mêra. Îja Mela Mihemed gotibû min got mêr neçin dernê jin bi jin jî nedirin. Emrê jinan tune bû ji gundê wî derxin. Mela Mihemed tabi'ê hikûmetê bû. A wele Îsal lê van kuştin îja em birine Bûniziyê, Bûniziyê got esker hat. Niha tu Bûniziyê de temam şiketin mixare ne. Em îja kene şiketa mixare heta sê roja. Tê de man heta bavê min hat em birin çûn. Em birin çûn îja doktorekî hekîmekî kurmanciyê pê min derman dikir. Ja gule pê min de mabû. Beja mehek me bi meh bû ez sax topal bûm. Erê. Îja min ji we re ya ew ê avesarkê nego. Hema çûbû se serî çûbû nava esker. Çûbû nava esker, esker rabû pêşê. Ew Heyder yekî hûr bû. Îja êvarê mirî Heyder jina wî hatibû kuştin du qîzê wî cinazê jin min got apo tu çi digerî? Mirî milê min ger rakirine ser piya min got apo ez birîndar im. Min got apo tu nekuştin got law ez revîm ketime nava gumrahiya esker de devê çem çalin e. Devê çêm got ez revîm ketime nava esker rabû pêşiya min got ez keme binê çaliyê nava çêm de rûniştim. Got esker hatin min geriya li min geriya li min geriya xîş kir wan dera ez nedît. Got du nobeçî dane ber. Got ew nobeçî temam bûn hema rû çû ava. Got hûn ji kuştine hemû. Got ez haj we tune me. Ew Heyder dibêje. Ji min re dibêje. Rûniştiye him digirî him dibêje. Cenazê jina xwe û qîzê xwe dayne wira tivingeke de. Min got apo tivinga te heye ez kes te nezandiye. Ez hema şaşa ew. Got law got ji ez birazê xwe re bêjim. Got min dêna xwe dayê ew nobeçî dergiş bûn du nobeçiyê din hane ber me. Ku yek kurmanc bû yek tirk bû. Got yê kurmanc got te tirk. Got yê kurmanc got te got yê tirk dîn îmanê min got. Kurmanca got. Got gotin got hema serê timinga girt qarşî min. Got hema rûnişt aha da netka xwe aha ser de hênijî. Got min got hemin ez kuştî me. Got hema min li tivinga wî da ew ser piştê ket tiving destê min hat. Got ez rengsa eyn keme yê re xwe. Min xwavîte çêm derbas bûm keme nav qamûş. Nav çêm de rûniştim qamûş e. Qamûş ser serê xwe min girê da. Awala vê sibê ez rabûme hatime min cenazeyê qîza xwe jina xwe golawik dîtine. Ji min re ev xebera sa got, tivinga xwe wele hilda gîriya berê xwe da pere xwelî hey çû êdî çavên pê nekir. Min sê sala paşê min dîsa dît ew meriv. Ewî asa Xwedê ew xilas kir. Îca got ez nav qamûş de rûniştibûm, got îca Dewrêş Begê ew her du eskerê nobetê. Got sa didane îşkencê, sa dane îşkencê, sa dane îşkencê. Got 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 te tivinga xwe daye Kurda. Got deng dihate min got wele min hema xwe nava qamûş de ker kir sekin. Îca êdî em pir belengaz bûn. Îca bavê min hekimê tu hekim nemaye dîtin pê min dane gule tê de mabû. Gulek derketibû yek tê de mabû. Îca nokta qelemê hilgire. Îca anî Gûzanê seriya pê min qelaşt, di binê çavêka min de gule deronî ji pê min paşê pê min qenc bû. Me belengaziya wira wisa kişand nehate gotin. Belengaziya gelê Zîlan. Piştî xilasbûna wira hûn ku de çûn? Yanî ji li gelî de man yan ji gelî derketin? Na, gelî şewitandin. Gelî şewitandin. Îja pê ketin gelî merdê birîndar bi malê xwe de bû. Merdê saxlem nerevîbûn hemû agir berdane gunda. Bi kel melê wan ba, bi eşyayê wan ba, bi cihazê wan ba, bi tûnê gundê Geliyê Zîla şewitandin. Heçiyê meriv pê hebûn hebûn pê re şewitandin. Paşê esker kişiya derket çû ket Erdîş. Wexta esker çû kete Erdîşê êdî Dewrêş Begê alayê xwe da ket Erdîş. Wexta kete Erdîşê îja melûm e mîtê Erdîşê hebû exbara hev dikirin. Exbara hev dikirin digot yo deh heb li gundê han, pênc heb li gundê han dewa quwetiyê dikin mane. Îja ixbara hev dikirin, esker ser de digirt ew mervana dikuştin. Îja piştî wî vira 18 mêrê ew ê ixbar dan silê lorik digotin Tirkê Erdîşê bû ecem û bêşincî mezheb bû. Exbar da bi gundê xwe de got hemû mî xelkê Geliyê Zîlan Pêrtaxê. 18 mêrê wan çû girtin. Ya gotibû nekujin bînin werne vira cem min ez ê mirîvayê me hene, xulamê me hene ez ê jê derxim. Sê çar deranî bû, yê dinê gotibû bibin ber çavê jinê wan bikujin. Niha ew 18 mêr kuştine, niha li Pêrtaxê meqberekî dan. Erd hema kolan e, niha tê dan. Îca çar mervê bi serî mervê temîz kîjan gundî hebin, îca exbar dikirine esker ser de digirt ew meriv digirtin dikuştin. Du sala bi wî karî kê girtin kuştin. Piştî wî emir hat êdî got emrê kuştinê rabû got kê bigirin nekujin heps. Îca kê girt girtin şand Edenê. Yê di Edenê de mir heme mir, yê hepsê derket heme derket. Hecî vê gotina te em evkê sewrax dibin. Wexta ku qatlîama Gelî Zîla kir di wir de gund şewitandin. Gundî tev kuştin piştî wê jî dewam kir. Du sala dîsa ewnê di Gelî de. No, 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 no. Hema çak temam kuştin ehlê Geliyê Zîla Hecî ev 24 gundê wî nekuştin. Belê. Hemû dest xwe re roja paşîn agir berdanê. Heciyê sax û malê xwe de jî şewitî. Heciyê derketibû çûbû hem derketibû çûbû di kel melê wan ba bi eşyayê wan ba bi zînetê wan ba bi her derê wan ba ew 24 gund hemû şewita. Piştre kes çend sal şûnda çûne gund? Ewnê ku li evkê hatine kuştine ew 18 mêr te golê. Yanî piştî gelî ku xirav kir şewitand. Piştî wî jî dîsa meriv girtin kuştin. Ewana ewnê di gelî de derketibûn pey wana ketin yan gundiyê dinê digirtin dikuştin. Gundiyê gundiyê din bû. Gundiyê din bûn. Amir Tamil bû. Yanî muhalîf. Yê muhalîf dîsa girtine. Hecî çend sal hûn nikaribûn herine gund dîsa? Gund yasax kirin kes dikaribû here ya? Çend sala yasax kirin qe kes pê nikaribû here? Ta dan dan piştî û 38ê de Atatürk çûye emrê xwe. 38ê de mir. Piştî Atatürk 12 sala bû, 10 sala bû yasax kir tu kes neçû Geliyê Zîla. Her birê Tirkê Erdîşê bir digirtin, bezê wan lê diçêriyan. Erê Erdîşê. Wan miriyan ça kirin ew 24 gund hemû kuştin. Ewnê ku dewletê kuşt, eskere kuşt, ewana çi lê hatin ew cinazana? Temam hekê sehabê wan hebûn.